Ewelen şehîd şehîdê Kurd û Kurdistanê ye. Ne şehîdê aîlakê ye, ne ê şexsekî ye. Însan gava ku ruhê xwe di ber miletê xwe de dibe xwediyê milet. Yanî layê milet. Û em ne poşman in û ez hêvî dikim ji Xweda ku ez jî di riya şehadetê re herim û şehîd wek dibê serfirazî li ji mileta re û ê ku welata ava dikin bi xwîna şehîda ava dibe. Bes wextê gava ku em bên û em xwe têxin sûretê ê rastiyê de yanî ez tesewir dikim wextê ku nihaka ev şehîdê me ku li behra difetisî baya Ez ê ji qehra re aciz bama, ez ê gelkî aciz bama. Ema wextê gava gi leyê me di sengerê şer de li kêleka serokê hêja Mesûd Berzanî ê gi îşrafê dikir li ser rêzgarkirina Şingalê, evaya şerefek gelkî mezin e ji malbata wî re û ji Rojava re û ji her çar perçeyê Kurdistanê re. Ez şehîdê Kurdistanê bûm. Ehmed Ehmedê wek bişa bûm. Şeref ji me re şehadeta Ehmed. Înşallah em ne poşman in. Ber axa Kurdistanê şehîdê Kurdistanê wê Şingalê yî. Înşallah mizgînî yî ji bo serfiraziya Kurdistanê û şehîdê her çar perça înşallah. Em ne poşman in. Di destpêkê de spasiya kanala Ark dikim ku ew jî beşdar bû di vê van merasîma de. Yanî tenê ez dixwazim tiştekî bêjim Ehmed Ehmed Quço wek yekemîn pêşmergeyên Rojava yên ku ketin dîroka Rojavayê Kurdistanê de û yekemîn şehîdê yekemîn pakrewanê ji bajarê Amûdê ku navî wî ket dîroka şehîdên Kurd û Kurdistanê de. Spas û em xwîna wî li tevaya gelê Kurd pîroz dikin.